Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevanan em li ku firsetê bibînin em ji bo xatirê Xuda û heval û dosta em îla tiştek davêjine telefonê û ji bona we ve parve dikin. Ana jî em li ser deryayê ne ser behrê nin. Rêwîtîka min heye çime heta cihekî. Û dixwazim di vê rêwîtiyê de behsa Sûrê Morîstankê bikim, behsa Sûrê Kurmoriyê bikim. Sûretek Quranê de heye navê wî Qarinca Sûresî. Sûrê Morîstanka. Baş e gelo kes behsa viya dike? Ev Morîstank çi dike? Çima Xwedê Teala navê gotiye dixwazim em bi we re parve bikin. Bavê min YouTube'a xwe, Facebookê û TikTokê. Kesê ku hûn guhdarî vî sûretî dikin hîvîdar im ji Xwedê ku hûn wexta YouTubeê de welê guhdarî kir Mele Mehfûz binivîsin û bibine abonê min bira misilman pir lê guhdarî kir. Belê em dest hikaya xwe bikin. Sura Neml Sura Kurmoriye ya Morîstank. Ev sure li Mekkê daketiye 93 ayet in. Çima navê sûrê danîne Sura Neml? Lewra di ayeta hejdehan de ji qiseta Benî Suleyman û Kurmoriyê behsê dike. Çi kesê bi rêhberiya Quranê bawer ke û bi qanûna wî bêje bijî, jiyana wî li vê dinyayê xweştir dibe, asantir dibe, li axiretê jî mukafata wî behişt û ceneta Xuda ye. Ayeta ku behsa Kurmoriyê dike yan moriya Nûstankê ev e, Bismillahirrahmanirrahim, Heta îza etew ala wadînnemlî, qalet nemletun ya eyyuhenneml, idxulû mesakînekum la yehtimennekum Suleyman ve cunûduhu ve hum la yeş'urûn. Sedeqallahul azîm. Mana wê ev e. Leşkerê Nebî Suleyman ji mirov û teyran û ji periyan bi rê ketin meşiyan nêzîkî Şamê newalek hebû, newala Kurmoriya tê de pir bûn, digotin newala Morîstanka. Kurmoriyeka mê yeka dayik gazî hevalê xwe kir û o got, Gelî Kurmoriya lez kin bikevin xaniyê xwe da ku Nebî Suleyman û leşkerê xwe me neeciqînin. Aha Xuda dixwaze mucîzakî dîtir jî nîşanî wî bide ku dengê Kurmoriyê mê gihande Nebî Suleyman, Hezretî Suleyman ji reh li hember vê karê Xwedayê xwe şikr û spasiya Xwedayê xwe kiriye. Fetebesseme dahiken min qewliha. Dema Nebî Suleyman dengê wê kurmoriyê bihîst û jê fêhm kir, dibêje ji vê gotina wê keniya û ma ecêb mayî û hem gelek jî kêfxweş bû. Hezretî Suleyman gazî kurmoriyê kir ewha pê re xeber da û got, Gelo çima serê te hewqa mezin e? Çima nava te biçûk e û çima qûna te mezin e? Goya Nebiyê Xwedê, Serê min hemû eql e, nava min jî ez ji Xwedê tirsim, xwarina hindik dixwim ez zahid im, qûna min jî barê giran hildide. Belê. Hezretî Suleyman pirsî, Hûn pir dixebitin çima? Got ji bona ku pêşeroja me em perîşan nebin, muhtacê kesî nebin, em pir dixebitin. Kurmorî heywaneke civakî ye. û ji hev re pir alîkar in. Wexta xwarina wan di bin erdê de hêmî dibe, derdixin ser riyê zemîn, hewa lê dixe û bin jê diçe hêja dixwin. Kurmorî wexta wedî qûtê xwe pir ecele davêje hundir, tevî cara derdixin ber tavê ji bo bîn jê here û li wê derê kom dikin. Wexta wedî pir ecele pir zûka zûka barê xwe davên hundir, Rewşa hewayê pir xweş dizanin hûn jî bizanin di peyra ya ecace ya firtûne ya baran e hûn jî li wê gorê tevgera xwe binihêrin. Hezretî Sileyman rabû pirsî Hûn salê çend heb genim dixwin? Morîstankê goya Nebî Xwedê ev salê tenekî genim tenê dixwin. Nebî Sileyman rabû tenekî genim kire sikê şûşê wê xist zika devê girê da sala wî qediya vekir ku way nêvî xwariye nêvî maye. Go ka te go ez salê hebkî genim dixwim çima te nêvî xwariyê maye? Go ya neviyê Xwedê heta niha rizqê min li Xweda bû haya Xweda ji min hebû Xweda min ji bîra nedikir îsal te rizqê min li xwe girt beşer tişta ji bîr dikin ji bîrkirin para însana ye loma min nêvî hişt nêvî hişt heta sal din ku ez pê îdara xwe bikim. Wexta kurmorî ketin mala we dua wê heye bixweynin ew ê kurmorî ji mala we here. Hinek xisûsiyetê morîstankê hene mesela şeş rengê wê hene hêşîn heye, zer heye, rengê qehweyî heye, kesk heye, mor heye û reş heye. Morîstank bi qasê 20 giraniya cismê canê xwe barê xwe hildigire. Hewqas bi hêz û û quwet e. Çawa bi devê xwe bîhna hildide, wisa bi her du mûyê pêşiya serê xwe jî hisa tişta dike û bîhna hildide. Ew jî wek canîweran avê vedixwin, lê îhtiyaca wan bi avê zêde tune. Kir morî bi qasî îhtiyaca xwe, bi qasî ku jê re lazim e dikeve mala û ji xwe re qût derdixe û dibe. Lê morîstanka ku li çolê ne, li daristanan e, hinek heywan dara qul dikin, kur morî nahêlin dibin mane'ê wan û wan heywana ji bo xatirê ku neçine wê darê qul nekin. Guhdarên delal, mar salê 60 heb hêka dike, 60 têjika derdixe. Erge ku ev morîstan hêkê wê qul nekin, tu viya baş bizanbe ew ê dinya li ber mara here. Hêkê wê nerm in û şîrîn in. Wexta hêka dike mar ji tirsa dixe binê erdê, Tişta davê serê ji bo kur morî nebîne. Kur morî lê dixe qul dike ya hebik jê re dimîne ya du heb dimîne ew ji tê mal wê direvîne dibe. Fayda morîstankê gelek e. Kur morî xwarina ku em pir jê hez nake jê aciz e sîrke ye û lîmon e. Wexta ketine mala we sîrkê li derê riya wê bireşînin ya kur moriyê nayên wê malê. Kur morî ew jî wek hinek heywana mirov dibînin sê çavê wê hene, du li pêş ya li pêş in yek jî li nava serê wê ye. Eger hin dua kur moriyê nizanin hinek ava sirkê û li pêşiya wan vekin cihê ku derdikevin tên mala bireşînin êdî kur morî nayê wê malê û ya jî darçînê bireşînin. Wexta Hezretî Îbrahîm havête nava agir kur moriyê bi xwe jî av dikişand jê re gotin tu gunehî tu diwestî tu çima ewqas avê dikişînî ma fayde te jê re tune. Gobra Îbrahîm bizanbe ku ez jê hez dikim. Kur morî pir bi aqûbet in, pir alîkarê hev in. Yek ji wan bimire kaş dikin dixin gorê. Laşê hevalê xwe serî erdê nahêlin. Bêbext nînin ji hevalê xwe re sadiq in. Hemen erdê dikolin wê divine dikine qebrê. Kesê kur moriyê di xew de bibîne bereket e, huzûr e, ferahî ye, kêfxweşî ye. Kur morî di zivistanê de germa wan dişkê hingê bi quwet û bi hêz dibin. Di kur moriya derziya jahriyê hinek heye wexta bi mirov ve dide tirî piçek diêşe feqet ew jahra wê zirarê nada mirov û însana ew jî fedl kerema Xuda ye. Kurmorî emrê wê nabêna 45 û 60 rojan ye. Kurmoriya karker emrê wê daha zêde ye û kurmoriya qiralîçe heta 30 salî jî emir dike. Roja ku cîhan hatiye ava ku dinya çêbûye heta ana morîstank hene û xulqa wan beriya bavê me Adem aleyhî selam. Morîstank destava biçûk nakin ava mezin dikin lewra îhtiyaca wan bi avê nîne. Xwarina wan î baş ku jê hez dikin heşerat in, heşeratê mirî dixwin û tovê gul û giya dixwin. Kur morî pir ji lîmonê û sirke aciz in û ji wan pir direvin. Ji kur moriyê pirs kir ewliyakî Xwedê, Tu bi tena serê xwe sa ecele ku da diherî? Got çime ziyareta dostê xwe. Got mal mîra bi van niga tê çawa bigê wî wî bajarê wî gundî? Dûr e, tu nikarî herî, tê bimirî. Kur moriyê got erge ez giham dostê xwe em ê bi hev şa bin. Eger ez negiham dostê xwe, bira dostê min bizanbe ez di riya wî de mirim. Ma ne bes e. Ji însana Hezretî Silêman pê re xeber daye û ew morîstanka ku Silêman pêxember re xeber da, ew jî pê re diçe cenetê. Ew bi xwe heywanek pir temîz e, di şev û rojê de heft saetan radikeve. Qelbê wan jî heye, eqlê wan jî heye. Heta sê heftiya xwarinê jî nexwe namirin. Sebebê ku morîstank çima bi hev re dimirin pirî ku xebatê dikin û pirî ku reh dibin bi hev re jî dimirin. Pişika kur moriyê tune. Şeş şeş nigê wê hene û du cîhaz bi serê wê vane. Guhdarên delal gelek dûr dirêj e hîkaya Morîstankê. Em way nêzî ku em ê peya bin înşala. Ez ê li vir xatirê xwe ji we bixwazim, hûn bimînî di xêr û xweşiyê de, hûn emanetê Xweda bin.